Niha emrê me 14 salî ye û navê me Heyder e. Ez niha ez xortekî Êzîdî me min di vî dewletê de Emerîkî misaedatê silaha ji me re bikin û berî nihangê bavê me ez eliman bûm. Ez elimîm silahê û vekirinê û Min bêhnê dikire bes ne min navî çûba medresê min divî ez elîbî bam silehê û tiştê wa. Bi ji berî de kêfa min silehê re dihat. Avê ha bavê min ya ji daga min ba çêrmê re ye. Ez bêhna wan dikim û min niha min divî ew jî li vir banê çendî. Û ma niha divê Şingala dela em ji destê van çepelê DAIŞ em derînin. Na ez natirsim. Ew çî ne? Ew cehşik ne.